Piştî ku bo demê çend rojan e daxuyaniya Çinar Seed Abdullah endama Serkirdayetiya Partî Demokratî Kurdistan li ser torên komelayetiyên Facebookê hatiye belavkirin ku di wê daxuyanî de ew li pê gotinên Êziyan sivakayetî bi Êziyan kiriye û daye diyarkirin ku diviya Êzî sopasiya dewleta Îslamî li Iraq û Şam bikin ji ber ku ewan Êzî li cîhanê dayîne nasîne û evê çendê jî Êzidî dilgiran kirîne. Em îstînkar dikin vê tesrîhê. Dilê me birên bû vê tesrîhê birêna dilê me zêdetir kir. Bedêla gotbaye ev tişt boçî telb nekir ev îro 3200 keç û jin û zarokê me destê DAIŞ de boçî telba nekir van tehrîr bikin ji destê DAIŞ. Îro Şingal ji seda heftî malî xerabûye û sedî heftî destê DAIŞ de ye boçî telba tehrîra menteqê me nekir. Ji mala me xera kira ew dibêje dehş faîde li êzdiyan kira. Bi rastî gelekî me ney xweş bû em vî tiştî îstînkar dikin. Binvîset ser rêka çarekê bo rizgarkirina xwişk û deykêt me ji destê DAIŞ bêt binvîset ser ku êzdî diyar bîne bi DAIŞ me daxewe bo vê berlemaniyê em dibînîn ke ev lêdwane û ev nivîsane li gel torêt komela gel torêt komelatiyêt Fêsbûkê û kanalêt ragihandinê bedaxewe ev têtin wek ça bêjîn netewe yek neteweyî û pêkve jiyanê dûrî êk diket. Îro ev keresata Şingalê ser me rabî û DAIŞ hatî û piçûk û zarok û û jin û keç û û piçûkêt me xir kuştin û û êxsîr kirin û îxtîsab kirin. Lê îro ew di wê xewê de çi dibînit ku Êzidî îro supasiya DAIŞ bikin? Lê berî 4500 sal kom Êzidî et nasbîne û gelek nûser û hatîne berî berî 300 salî 400 salî hatîn pirtûka da nivîsîne. Lê îro çinarê haşxûnîne ku bibêjin milletê Êzidî ku Êzidî nehatîne nasîne. Lê bila bizanitin berî 4500 salê em Êzidî nasbîne. Lê xwe ve peyvdarê Semaheta Babê Şêx Babî Ruhî Êzidiyan li Iraqê û cîhanê rexnên tund li Çinar Seed Abdullah girtin û gotî. Çinar Seed çar sala wezîra Enfal û Şuhedayê û ê di Kurdistanê bû. Di wan çar sala de neşiye çar santîmetrî bi tinê kêzê Enfal û Helebçe û bigehîn te estekî daxwaz. Lewmanê jî ku têt dibînit Nadiya Murad keçeke Êzidî ye bi tinê, ye bê kes, ye bê pişt, pişta wê bes Xwedê û Tawsî Melek û çend gencên Êzidiyan e ku kêzê keçên Êzidî û kurên Êzidî û qurbaniyên Êzidiya li çeyê Şingarê gehandiye heta nêzîkî estekî gelek gelek bilind li dinyayê. Eve jî min nevêt ez vê peyvê ku bêjime Çinar Seed, bes eve jî gotiye ji derdê sotneka ciyekî bi teselî ku bête şewitandin, lewmanê jî ew ê ev peyvne ê digotîne Êzdiya û keçên Êzdiya. Di demekî de Kurdên Êzidî li hêviya cîhanê hemû ne bi taybet jî li hêviya Herêma Kurdistanê ne ji bo bidestveînana mafê wan, dîsan ji bo rizgarkirina wan kiç û jinên Êzidî ew ên di nava destên DAIŞ de. Lê mixabin wek Êzidî didine diyarkirin roj bi rojê daxuyanên cuda dijî Êzidiyan li Herêma Kurdistanê derdikevin. Taybet jî piştî daxuyaniya endameke Serkirdatiya Partî Demokratî Kurdistan Çinar Seed ku daye diyarkirin ku heke ne DAIŞ ba Êzidiyan kes nedinasîn û ev ê daxuyanî jî Êzidî gelek dilgiran kirîne û dîsan jî ew dane diyarkirin ku ev e dijî pêkve jiyana Kurdistanê ye. Ekrem Derwêş, Kanalê Badînan Ser. Şêxan.